Dema Buhara Erebî dest pê kir, hêvî û omîdên miletê bindest bi tevayî geş bûn, nexasim miletê Sûrî bi hemî pêkhatiyên xwe ve. Miletê Kurd rolek xwe ya taybet hebû di şoreşa Sûrî de. Ciwanên Rojavayê Kurdistanê bi hevrêz û yekîtî û tevlîbûna xwe di nav refên rêxistina siyasî de û bi hilmet û hêzek mezin di xwepêşandana û beravaniyê de hazir bûn. Lê mixabin di qonaxa dawî de van ciwanan dest bi penaberiya Ewropa û Tirkiya dikir. Lê gelo çi nerîna xelkê bajarê Tirbespiyê sebaret penaberiya van ciwanan heye û sedemên vê penaberiyê çawa dinirxînin? Rastî ev tiştê ku çê dibe pîlaneke li miletê Kurd timamî ye û bi ser me de hatiye rewşeke xirab e. Em bi hêvî ne ku em miletê Kurd em vê pîlanê nehêlin ku pêk were û em têk bibin ji ber ku ev tiştê ku bi serê me hatiye gelekî giran e û gelekî xirab e. Ev koçberiya ku bi serê me tê û ev şerê ku bi serê me de hatiye gerek e em li hember wê bisekinin, gerek e xortê me yê ku derketî vegerin welatê xwe, bajarê xwe û Şer bikin ji bo bajarê xwe. Di raya min de go koçberî go kêm bibe, hingî ji herdu encûmena tê xwestin go li hevdu bikin û di bin qiyadek siyasî, eskerî muwehed de, hingî di raya min de milet koçber nabe û wê xwe li dorayê nakê bide hevdu. Koçberî ev dijî miletê Kurd e, em ne vê re ne. Em dixwazin ji hemî miletê me yê Kurd ji derve vegerin xaka xwe. Û li miletê me yê Kobanê jî em dijî vî şerî ne. Em bi miletê xwe yê Kobarê re ne û em dixwazin ew jî vegerin xaka xwe. Û ji derve ne ji me Kurda re tê xwestin. Û em hêvîdar in ji miletê me yê Kurd û yekîtî em bikin. Yekîtî dermanê me Kurda ye, yekîtî yekîtiya me Kurda ye, yekîtî axa Kurda. Yek jê ê aborî ya di diwa Leşkeriya bi ku zorê hatî ji qîbelê kantona ve hatî ferzkirin ser miletê me û wekû me da xuyakirin kar nîne dikaribin kar bikin di hundirûyê welatê jî nîne. Ew yekêtiya partiya jî berpirsyariya teva ye ku karibin bi çareserîkê deyn wextê berpirsyariya van partiyê hinê Ji bo va xortên divê ew çareseriyê ji war bibînin. Yekrêziya partiyên Sûrî bi rastî ew jî ye bê rêgirek li ber va xort e. Ya di dua jî ev beryarên tên beryarên çewdî têne standin ji belê PYD'ê ve ew in mesûliyeta ewil û talî ew mesûl in di ber de. Wekû diyar e valebûna navçeyên Kurda nabe ku bikeve di xidmeta berjewendiyên kêşedoza Kurdî de. Lê pirsa herî girîng heye, gelo tevgera siyasî çi proja xwe heye ku çareseriyek bilez ji vê pirsgirêkê re deynê? Berzan Hisên, Televîzyona Ark, Tirbespiyê.